Temaşevanên hêja sernûçeyên me îro em ê bi lezgîn bi we re bi parve bikin ji ber ku di van kêliyan de çend agahî hatine bi parvekirin em ê bi awayekî yekser bi we re bi parve bikin ku ji hêla ajansa fermî ya hikûmeta demkî hatine ragihandin ew jî tê de dibêje ku agirbesteke giştî li ser asta Sûriyê hatiye ragihandin bi taybet piştî êrîşên dijwar yên ku li ser herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyê çêbûn li gor ew ê ajansê çend bendên ew ê li hevkirinê jî hatine belavkirin li ser zimanê ev ê ajansê em ê bi we re bi parve bikin ku agirbesteke giştî li ser hemû cebhe û eniyan û xetên temasê yên hikûmeta demkî û him jî hêzên Sûriya Demokratîk tê ragihandin. Di wextekê de ku dibêje hemû Hêzên Sûriya Demokratîk şervanên wê xwe vedikişînin Rojhilatî Feratê. Ev yek ji wan bendan e ku di van kêliyan de li ser wan hatiye ragihandin li gor ajansa fermî ya hikûmeta demkî. Di heman wextê de dibêje ku hemû saziyên sivîl yên li parêzgeha Hesekê tevlî nava saziyên dewleta Sûriyê dibin û him jî sazûmaniya wan a îdarî Li gor evê nûçeyê him jî li gor ajansê ragihandiye hemû endamên leşkerî û ewlekarî yên Qesedê tevlî sazûmaniya wezaretên parastin û hundirîn bi rengekî tekane li gor ku ragihandiye dibin piştî ku li ser wan lêkolîn were kirin. Di vê derê de ragihandiye ku dê biryarnameyek ji hêla Seroktiya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ve derkeve ku parêzgerekî ji bo Hesekê werin ragihandin. Di heman wextê de li gorî vê yekê dibêje ku dê Kobanê ji hemû teşeyên leşkerî were valakirin û çekên giran jî ji wê derê derkevin û hêzeke ewlekariyê ji zarokên wê deverê were avakirin da ku wê biparêze. Di heman wextê de radigihîne ku hemû rêveberên berpirsyar li ser dosyayên girtî û kampên DAIŞ'ê li kêleka hêzên ku parastina van deveran dikin wê entegreyî dewleta Sûrî bibin. Li gor ku hatiye ragihandin ev çend bendên sereke ne ku em di van kêliyan de bi we re bi parve dikin bîner neja piştî çend rojên şer û êrîşên dijwar em niha vê ji we re radigihînin dîmenên Kêliya ku Ehmed Şer'e vê yekê îmze dike niha li ber destê me ne, em bi we re bi parve bikin û him jî agahiyan di derheqê wê de ji we re rakênin. Belê temaşevanên hêja wekî hûn dibînin ev kêliya îmzekirina bendên vê peymanê ye. Helbet heta niha tu daxuyaniyek ji Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê derneketiye. Ev vê kêliyê de ev bendên vê peymanê hatine ragihandin ku tê de eşkere dikin agirbesteke giştî li ser hemû eniyan û xetên temasê tê ragihandin. Di heman wextê de dibêje ku dê rê li ber entegreya yan jî entegrasyon û tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokratîk were vekirin. Di daxuyaniya xwe de El Şer'a bang li êlan dike ku vê gavê aram bin û rê bidin ku bendên peymanê werin cîbicîkirin li gor ku hatiye ragihandin û ajansa fermî ya hikûmetê a demkî ev yek ragihandiye li gor ajansa Sana ye wekî ku me got heta niha daxuyanî ji hêla Hêzên Sûriya Demokratîk ve derneketine bê ka ev Bendên peymanê bi rengekî dualî ne yan jî rengekî yek alî ne. Tenê ev yek li ser zimanê hikûmetê hatiye ragihandin.